Dîsa em biçin li Bînarê Qendîlê 15 Tebaxê bi beşdariya Kurdên her çar aliyên Kurdistanê hate pîrozkirin. Beşdarên şahiyê ev peyam dan, Em deyndarê pêngava 15 Tebaxê ne. Aştî dikare bi naskirina mafên gelê Kurd û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were gotin. Bi beşdariya hunermendan û dîlana keç û xortên her çar aliyên Kurdistanê 15 Tebaxê hat pîrozkirin.